Belê temaşevanên hêja duh jî hêzên hikûmeta veguhêz a Sûriyê hemû rê dorpêç kirin, bi çekan êriş kirin û hewl dan bikevin her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên bajarê Helebê. Lê hêzên ewlekariya hundirîn bersiv dan û ew êrişa çekdaran têk birin. Hêzên hikûmetê her heft rêyên ku diçin her du taxan girtin. Meclîsa Giştî ya Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê jî bang li şêniyan kir ku li dijî girtina rêyan û dorpêça berdewam dakevin qadan. Li ser vê bangê bi sedan ji şêniyan herikîn kolanên serekên her du taxan da ku nerazîbûna xwe ya li dijî dorpêçê nîşan bidin. Lê li hemberî xwepêşandana aştiyane ya şêniyan, Hêzên hikûmeta veguhêza Sûriyê bi awayekî bê serûber bi gaza rondikrêj û guleyan êrişî xwepêşandêran kirin. Pişt re hêzên hikûmeta veguhêz hewl dan bi tang û wesayîtên zirxî ji çar aliyan ve êrişî taxan bikin. Hêzên ewlekariya hundirîn ên her du taxan bersiv dan û di encamê de şer û pevçûn bi çekên sivik û giran rû dane. Ji ber şer û pevçûnan kesek şehîd û û 60 kes jî birîndar bûne. Di saetên derengiya şevê de piştî hêzên hikûmeta veguhêz ji derdora her du taxan vekişiyan, bêdengiyek çêbûye. Ev dîmenên ku hûn niha li ser ekranên Rojava TV jî tameşe dikin, dîmenên şeva derbasbûyî ne. Weke ku hûn jî dibînin temaşevanên birêz, hêzên çekdar yên ser bi hikûmeta veguhêz ya Sûriyê ve bi rêka tankên xwe yên leşkerî hewl didin ku derbasî her du taxên Kurdan yên bajarê Helebê bibin, lê Kurdên ku li wan her du taxan dijîn û li gel pêkhateyên din bi vîneke ji pola li hemberî van hewldanên hêzên hikûmeta veguhêz ya Sûriyê li ber xwe dan, piştre jî ji ber ku çekdarên hikûmetê bi çekan êriş kirin, lewra şer û pevçûnek rû daye, lê li gorî zanyariyên herî dawiyên ku ji wê taxê têne bi destxistin, ji ber berxwedaniya gel û di heman demê de endamên hêzên ewlekariya hundirîn çekdarên hikûmetê neçar mane ku ji dewrûberên her du taxan vekişin. نحن مسلمون.